پشتی کو سروک حکومت هەرێما کوردستانی مسرور بارزانی بەحسا رێگریکردنا PKK ji danûstandinên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kir, nandozên PKK di daxuyaniyekê de tohmet, zanyarî û gotinên dûr ji rastiyê belav kirin. Di daxuyaniyê nandozên PKK de hat ku lêdwanên Mesrûr Barzanî serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê li cihê dagîrkerên Kurdistanê hatine belav kirin. Ev daxuyaniya nandozên PKK di demekî de tê ku çeteyên wê bihaneyan ji Tirkiyê re durist dikin da ku êrişî deverên sînorî li Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê bikin û hebûna nandozên PKK li Rojavayê Kurdistanê sedema herî sereke bû ji kontrolkirina Tirkiyê ji her yek ji bajarê Serêkaniyê û Girêspî û Hefrînê. Di xelekeke giftugoyî de dilotkeya gengeşeya Elmename li paytexta Behrênê de serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî got ku hewlêr piştevaniya danûstandinên Kurdî dike da ku bikaribin pêşeroja xwe destnîşan bikin. Lê mixabin PKK rêgiriyan ji ber hebûna hejmûna wê li ser desthilatên xwecihî durist dike. Ji ber binpêkirinên çeteyên PKK di dermafê milletê Kurd e li Rojavayê Kurdistanê û revandina kadr û endamên NKS û şewtandina nivîzgehên partiyên bi ser NKS ve û bêdengiya Qesedê, danûstandin di navbera NKS û PNK de hatin rawestandin û niha jî nandozên PKK bi van daxuyaniyên xwe hewl didin raya giştiya Kurdî bi gotin û nûçeyên xwe bixapînin. û şirovekar û çavdêrên siyasî dibêjin ku hebûna PKK li Rojavayê Kurdistanê pêşeroja deverê dixe di metirsiyê de û herdem egera dubara sînaryoya Efrîn, Serêkanî û Girêspî ji ber hebûna nandozên PKK û girêdana wê bi peyedêre heye. Her di çarçoveya berdewamiya armanckirina nandozên PKK ji doza Kurdî re, PKK tekez kir ku ew ê li Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê bimînin. Ev daxuyaniya nandozên PKK bû cihê narazîbûnê li baraya giştiya Kurdî ji ber ku nandozên PKK sedema herî serekene ji nebûna aramiyê li Rojavayê Kurdistan û deverên sînorî li Herêma Kurdistanê û daxwaza ji nandozên PKK dikin ku ji xaka Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê derkevin. Lê PKK di armanckirina destkeftinên gelê Kurd de berdewam in. Li Rojavayê Kurdistanê jî ji dema ku peyedê destekên nandozên PKK di riya rêkeftinekê re, desthilat ji rejîma Sûriye wergirt da ku ecendeyên rejîmê û berjewendiyên wê li deverê bicî bikin, zincîra binpêkirinan jalî çekdarên peyedê û nandozên PKK dest pê kirin. Jiyana siyasî niha li Rojavayê Kurdistanê qedexe ye. Her çalekvanek û siyasetmedarekî Kurd nehevnerîn be ji felsefeya Abdullah Öcalan ya dagirtî bi xûn û nandoziyê çarenivîsa wî terorkirine, yan jê binçavkirine, yan jê jiyan ji destdana dibin eşkenceyê de mîna doza Emîn Îsa El Elîyê ku dibin eşkenceyê de di zindanên Qesedê û peyedê de jiyana xwe ji dest dayî. Her wiha hejmarek ji komkujî di dermafê milletê Kurd de encam dane. Zarokan diravînin wan leşker dikin. Rêbaza xwendinê ku tu dan pê naykirin li ser nifşên û ferz dikin. Her wiha krîz û astengiyan durist dikin. Da ku Rojavayê Kurdistanê ji xelkê wê vala bikin. Ev yek jî yek ji armancên sereke yên rejîma Sûriye û destekên wê peyedê û nandozên PKK ye.